Şeva xweş be temaşevanên hêja, îro 18 Gulanê roja Duşemê ye bi bernamekî taybet li ser yekrêziya navmala Kurdî û hatina aliyên siyasî yên li Rojavayê Kurdistanê gel ev du. Em ê li gel mêvanê xwe bin li pêşberî we ne îro di vê mijara xwe ya taybet de. Dîsa aliyên siyasî û tevgerên siyasî yên li Rojavayê Kurdistanê têne gel ev du. Tiştên ku dibin asteng pêşiya yekrêziya navmalî Kurdî ji bo ku were derbaskirin çi pêwîst e? Aliyên siyasî di nava liv û tevgerekî çawa dine? Her wiha çi divê were kirin li beramberî gel? Êdî divê hemû civîn û hevdîtin çawa derbas bin? Xelk dixwaze ku ev hevdîtin werin eşkerekirin û çima çi pêwîstî pê heye ku bi rengekî ne eşkere ev civîn werin pêk anîn? Ji ber ku her kes vê mijarê meraq dike, her kesî eleqedar dike. Ew jî wextê ku bare kirine gotine ji ware gotine divê partî hemî şirîk in. Lê wek merhela em wek wa ew jî em jî wek wa dibînin. Merhela belkî muweqet e, belkî gavek nêzîk e lê ew gava nêzîk û dûr jî guhê me ew wek partî em xwediyê tifaqê ne, em divê tifaqê bipirsin lê tifaq zehmet e. Danehava mala kurdî zehmet e. Eger danehava mala kurdî ne zehmet vana, ez dibêjim wek KNK îro mewcûd e. Bêhtir partiyên Kurdistanî ne bes îro Rojava hemî tê de ne. Ma çima nê ew nayê feelandin, çima ew nayê pêkanîn, çima ez nêzîkî wêna nabim heta nê wê xwe jî nabînim. Li gorî we çi asteng e? Yanî niha Rêzdar Mihemed Ebas yanî zima got tu xîlafên me tune ne li ser parastina nirxê gelê Kurd, li ser parastina van destkeftiyên heyî. Lê çi dibe asteng, çi li pêşiya yekrêziya navmala Kurdî heya hatina gel hevdu ya aliyê siyasî dibe asteng? Walla tiştê hey berjewendiyê way taybet in ê xas in ê hizbî ne. Mesalihê way hizbî tune ne. Tişkî dîtirê xîlaf nîne. Ma hev nekuştiye. Ma hev talan nekiriye. Ma tiştekî ma herekî hizbek li halê xwe ye û rayek li halê xwe ye, tevgerek li halê xwe ye û fikrek li halê xwe ye yanî. Ew li cem wana ge ber berjewendiyê way xas ê ê kesayetî ne jî û berjewendiyê way hizbî tenê ne xwe xwe tenê dibînin û kaxeta ez tenê ez partîk tenê ez ê ez ê karim îdara welatekî bikim, miletekî bikim, şoreşekî bikim zimanê wê ji xwe çû. Ew nakê ji xwe zimanê wê qedeha lê cem wa nake eleqatê wa hene ew dostê xwe hevalên xwe ê ku nabînê jî em hêvî dikin. Îro werin çêtir e ji siba û mesela ku bêjin wela em û PYD em û PYD wê hişkere bibe. Çê nabe ew PYD. Ne PYD qebûl dike û ne partiyên îro Rojava qebûl dikin û ne zemanê ku îro em ketine tê de qebûl dikin. Belê. Rêzdar Xelîl PYD çima raya giştî agahdar nake di mijarên ku belkî rast e ziraviyên din kesên ku gefan li wan dixwin çima li beramberî vê yekê nabin xwedî helwestekî dîsa me tu helwestên aliyê jî nedîtin li dijî daxuyanî bi vî awayî yên ku dibêjin em ên rê nedin ku yekîtiya navmala Kurdî li Rojavayê Kurdistanê çê. Ji xwe wextê ku Tirk dide ji xwe ke tiştê wayî kevnê nû ne. Berê jî dijmin dijminatiya Kurda kiriye, qebûl nake ku Kurd li deverekê jî azad be. Îro ew oxlo xwe dibîne mesûlê îtîlafê, qismek ji partiyan îro partiyên Kurdî ê Rojava di îtîlafê de ne. Ew xwe dibîne xwediyê biryarê û xwediyê karibê wê dixtê li wa bike qebûl neke. Ez dibêjim meşrûê Erdogan de an meşrûê Tirka de bi taybet ya bi giştî jî Tirk xisirîn di meşrûê xwe de di Sûrî de, di Lîbya de xisirîn, di Împaratoriya Osmanî de xisirîn. Hatine nûkanê divê bo xatirê tifaqa Kurda û Kavala jî gotî yanî wela bi navê Kurda qebûl nake. Niha vê ca hatiye nûkanê bi navê îtîlafê karîbe dixtekê li teref nabike. Wilo ji me ve bê wê bikin û ne tiştekî xerîb û wilo ji me ve ne dûr e yanî. Ji ber dijminê me yê tarîxî ye. Kurd gereke dost û dijminê xwe ji hev nas bike. Gereke Kurd li miletê xwe vegere, Kurd keda xwe vegere. Em hêvî dikin yanî Redda Erdo, Redda Oxlo gava ku îro tifaqa Kurdî bê çêkirin. Redda Oxlo gava ku îro Kurd destê xwe bêxe destê hevdu de û mercîekê ji xwe re çêbike. Redda Kurda ji Oxlo re û ji xêrî Oxlo re. Ji ber ku Oxloyê Kurda gelek hene, dijminê Kurda pir in. Bêhtir karibin arîkar bin bi tifaqa Kurdî re, bêhtir karibin mala Kurdî le bidine hevdu. Em bi wê re ne gava ku îro 10 partî ji derve ne û 11 partî di hundir û de ne kar dikin. Her dehê jî çi ji wana kî were arîkar bê bi her dehê hanê re wê gelek tişkî gelekî serfirazî bê û gelekî serkeftî bê. Yanî li dinyayê timamî jî dibêje bi giştî wela hemî tifaq hatina bûne yek di hemî mileta de di hemî şoreşa de. Giran e. Yanî mesela ku divê Kurd divê divê di vê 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 wextê hanê de hemî vê bine yek wê zehmet bê. Lê bêhtirê wê na. Bêhtirê wê te çi karî bû le bidê hev. Biryar îro heye. Îro îtîfaqa mala Kurdî heye. Weke gotiya nisbî ye. Çi manê em netayîca dimêzênin? Netayîcê siyasî ye. Astekî yan siyasî ye. Hemî awayî va îro ku heye gaye astekî bilind ya eger ne tifaq bana wî nekarîbana bigihê heta vî astê jî. Em hêvî dikin çi partiyê ji derveyî îdarê karibê were li îdara xwe vegerê yan îdara xwe jî vegerê. Em bijin yek yekitiya gelê Kurd. Me got me wek mîsal kenekê me anî meydanê. Divê yekrêzîk ji xwe îro em wek Rojava em mehçêtê tifaqa em mehçêtê wênana ji me re divê. Em wek Kurdistanî jî em mehçêtê wênana ji me re divê. Wextê me derbas dibe wext gelek diçe. Ê ku yanî ê ku li Başûr tifaqê çêneke wê li Rojava jî çêneke, wê Rojava çêneke wê li Başûr jî çêneke. Tifaqa mala Kurdî divê welatparêzî bê, divê di xizmeta milet de bê, divê bi giştî bê, divê esasin hene wek ma hevalan e jî got, esasin hebin ku em karibin li ser di rojê bê de ava bikin. Avakirina wê ji bo xatirê mesleha Kurdan ne ji bo xatirê mesleha partîkê an Fikirekê an wala eşîrekê an wala mezhebekê. Divê ava bibe. Ê ku li Başûr îro şerê me dike ew nanahêle tifaq çê bibe. Ji ber ku ewna ne bi me re ye. Ew xwe dibîne teadelê tê kirin wek Erdogan, wek deverên dîtirê, wek kesên dijminê Kurd e. Ya dîtirê jî îro bi Başûr tê teyara lê têxin. Heta jê bê wir ser bijî hat texsîr nekir ser Rojava. Heta jê bê wir ser Kurdistana yani li hemî parçeyê Kurdistanê wê texsîr neke cem wî nake ku hedefa wî Kurd e. Û devera ku Erdogan tê de ekîd hevqas mueskeratê wî ne hagir meqeratê wî ne îro di başûr de ne wê ne neçibin li wê de ji xwe siyaha ku karibin li wê de ji xwe re bisekinin yanî. Wê karibin ji xwe re dişixulin dijminê Kurda heta vê dawiyê heta vê kêlîkê jî mitefqe li ser ma her pênc parçe ê ma wek partî dibêjin pênc parçe ne neçar in. Kurdistana Sor jî parçeka em di elamê de karibin nema behsa wê nakê bikin wê baş bê. Her pênc parçe îro li ser ma dijmin in, li cem li ser ma şirîk in, tifaqa wan a ke heye be jiya ma bêhtir em karibin tifaqa xwe çêkin. Îro roj ê ku welatparêz bi wê tifaqê bigerê, wê tiştekî xîlaf me got jî, me timama jî got, xîlafê wê bidê alî, ti xîlafê me nînin, me ti mal û milkê hevdû nexwariye, me ti mêr ji hev nekuştine dîsa dibêjim. Lê tenê em karibin îro roj esaskî bingehkî deynin ji bo daneheva mala kurdî, biryara kurdî, merceiya kurdî, îro kurd heger ne bê merceî bin wê kurd heta ji wabê wê xelkê tehdêl wanakê bike. Ez dibêjim wek hevala jî got bedîla jî ji ane kesê re çêdike. Ji partiyên dîtirê ê ku ne bi me re, ê ku ne bi îdarê re, ê ku îdarê nabînin bi giştî re jî van partiya re jî bedîla ji wan re dibîne. Û bedîlê wî jî wê bedîlên faşil bine dibêjin di qenaatê me de wek partî. Em bi gereka ê ku welatparêz bê daneheva mala kurdî îro roj te vê tengayiya ku an vê va serxwebûnê ku îro têne kirin, Van dostê ku rojane zêde dibin, yê ku îro tifaqê çêneke wê ti rojê dîtir tifaqê ji Kurdan re çêneke. Belê. Niha di mijara divê li hev bikin, werin gel hev du, ser masê rûnin. Divê destpêkê de li ser çi li hev bikin? Beriya du heftan jî hûn mêvanê me bûn, me heman pirs pirsî. Divê aliyên siyasî di mijarekê de zelal bin yan tiştê ku li ser zelal bin, prensîbê ku Rêzdar Luqman Ehmê jî anî ziman. Divê destpêkê de li ser çi li hev bikin? Destpêkê bêne. Pa hevdu divê pêşî xwe ser Rojava ye. Niha îro roj roja Rojava ye. Divê erêbûnek ser Rojava bê kirin. Ser şehîdê Rojava bê kirin. Ser keda Rojava bê kirin. Netayicê û îdarat û muessesatê hatin divê erêkirinek ser bê kirin. Di do jê yanî em ji xwe ji himbêza dijmin jî divê em derêxin. Îtîlaf heta niha tiştek ji kesî re nekiriye heta ku ji me re jî. Ya dîtirê ez dibêjim îro roj heger me ji Rojava re kir em ê ji parçeyê Kurdistanê dîtirê re jî bikin. Em ê ji xwe giştî re jî bikin. Em ê ji partiyê xwe re jî bikin. Em ê ji miletê xwe re jî bikin. Gava ku îro partiyê ku îro ne di îdarê de werin bi îdarê re bibînin wela wê ket bêhtir bê yani. Hema zêdetir wê nake em wilo îtîmadê gelekî li ser hêviyê giran nekin. Ku me niha xîlafek esasî heye di îtîlafê de ne. Gelo ew îtîlaf heta çi zarê me kuştine, welatê me xira kirine, em ê heta bi çi derecê karibin wiha qebûl bikin, em ê hevdu razî bikin. Ew jî miqabilî ku ka gelo vê îdara hanê hevqa ket kiriya û tişt ez wê giranî ne kedek tê de kirine. Yanî navbera me de giran e. Ez wê giranî jî dîsanê bi hêvî lê dimeyzênim. Em dibêjin em hêvî ne ku Partiyê Kurdî giştî bê teref û bê nav û bê nîşan karibin mala Kurdî le bidine hev. Wê mala Kurdî bêhtir karibê ji wa re jî keda pêk bêne. Ama neanî tiştê heyî ava bûyî ma ji dosta, ji avabûnê, ji goristana, ji şehîda, ji muesesata, ji hemî awayî ve em hazir in, em amade in li vê keda. Em ya dibêjim wê tesîra wilo zêde wê li vê keda hane wê newê kirin. Tenê em hêvîkê dikin wek partî jî wek karibin hêvîkê bikin ji hemî partiya, ji hemî saziya, ji hemî munezemata ê me Rojava karibin vê mala Kurdî li bidine hevdu desawa tê de hebê karibin xizmetekê ji vê tifaqê re bikin. Çiqa tifaq meztir bê çiqa wê kes jî meztir. Belê. Rêzdar Ebdulkerîm Siko Serokê Serokê Partiya Demokratîk a Kurdistanê Sûriyê gelek spas ji bo hatina we. Rêzdar Luqman Ehmed Serokê Partiya Kesk a Kurdistanî gelek spas ji bo nirxandin û hatina we jî. Rêzdar Mihemed Ebas Sekreterê Giştî yê Partiya Kombûn a Netewî ya Kurdistanê gelek spas malî ava. Rêzdar Xelîl Osman Hevserokê Buroya Têkiliyên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD gelek spas bo hatina we jî. Temaşevan hêja gelek spas bo we jî bernama taybet li gel.